Merheba ji we re, hûn bi xêr hatin. Çawa in? Baş in? Ez Gulê, kesên ku min nas dikin hene û ez bawer im şopînerên nû jî hene, hûn jî bi xêr hatin. Îro di vê dersê de ez ê ji we re nivîsekê bixwînim. Hûn nivîsê dibînin, nivîsa me behsa Planên keçikekê dike an jî kurikekê dike. Bawer im karaktera me keçik e if I'm not wrong. Erê em ê planên kesekî bixwînin û di vê tekstê de hûn ê bibînin ku dema bê, the future tense, dema bê hatiye bikaranîn. Erê hûn ê guhdarî bikin û ez ê ji we re bixwînim, dû re ez ê hevok bi hevok ji we re bi kurdî rave bikim. Baş e, em dest pê bikin. Silav hevalên hêja. Ez dixwazim ji we re behsa planên xwe yên pêşerojê bikim. Jiyana min ê di salên pêş de gelekî biguherê. Sala bê ez ê biçim zanîngehê. Ez ê di beşa zimannasiyê de bixwînim. Ji ber ku ez ji zimanan gelekî hez dikim, ez ê kurdî, îngilîzî, elmanî û frensî hîn bibim. Belkî ez zimanekî din jî hîn bibim. Dema ku ez zanîngehê biqedînim, ez ê ez ê li karê mamostediyê bigerim. Ez ê bibim mamosteya zimanan. Ez ê zarokan fêrî kurdî û zimanên din bikim. Havîna bê berî ku ez dest bi zanîngehê bikim, ez ê biçim bajarê Amedê. Li wir ez ê malbata xwe bibînim. Em em ê bi hev re gelek li cihan bigerin. Ez ê bi taybetî serdana Sûrê bikim. Birayê min jî yê bi min re were. Ew ê bi min re çend rojan bimîne. Li Amedê em ê xwarinên xweş bixwin. Piştî vê geştê ez ê vegerim malê û ji bo zanîngehê xwe amade bikim. Ez ê gelek pirtûkan bikirim û gelek tiştên nû bixwînim. Diya min ê alîkariya min bike ku ez tiştên xwe amade bikim. Di pêşerojê de ez ê xaniyekî piçûk ji xwe re bikirim. Xaniyê min ê nêzî çem bê. Ez ê li wir bi tenê bijîm. Ez ê bexçeyekî piçûk çêkim û gelek dar û kulîlkan biçînim. Ez ê rojnameyekê jî biweşînim. Ev rojname yê bi zimanê kurdî be û ew ê behsa çand û dîroka kurdî bike. Ez ê nivîskarên ciwan jî teşwîq bikim ku ji rojnameya min re binivîsin. Her roj ez ê li dora çem bimeşim. Ez ê hefteyê bi kêmanî sê caran sporê bikim. Ez ê xwarinên tendurist bixwim û hewl bidim ku jiyaneke saxlem bijîm. Ez ne bawer im ku ez ê di demeke nêz de bizewicim. Lê kî dizane, belkî rojekê ez rastî kesekî baş werim. Hingê em ê bi hev re planên nû çêkin. Ev in planên min yên pêşerojê. Ez hêvî dikim ku hemûyê pêk werin. Lê her dem tiştên nû rû didin û belkî planên min biguherin. Ji ber vê yekê divê mirov her tim ji bo guhertinan amade be. Çawa bû we fêm kir? Ez dizanim li vir peyvên gelekî nû hene lê ez ê ji we re hemûyan bibêjim. Silav hevalên hêja. Ez dixwazim ji we re behsa planên xwe yên pêşerojê bikim. Pêşeroj dema bê ye. Sibê, du sibê, piştî deh salan, piştî 20 salan ev hemû pêşeroj in, pêşeroj. Jiyana min ê di salên pêş de, so salên pêş wek rojên pêş, salên pêş, mehên pêş gelekî biguhere. Biguhere, biguhere ji lêkera guherînê tê. Guherîn yanî ew ê ne eynî bê. Îro ez li vir im lê salên pêş ez ê ne li vir bim. Ez ê tiştên din bikim, ez ê karekî din bikim, belkî ez biçim bajarekî din. Yanî jiyana min ê biguhere. Sala bê yanî piştî salekê sala bê ne îsal sala bê yanî 2026 e sala bê ez ê biçim zanîngehê. Zanîngeh çi ye? Zanîngeh cihê ku cihê ku xwendekar perwerdeyê distînin û piştî wê perwerdeyê ji bo karekî amade ne. Pêşî dibistan heye, paşê lîse heye, piştî lîseyê zanîngeh heye. Piştî zanîngehê tu dikarî mastera xwe bikê, doktoraya xwe bikê, rast e tu çawa bixwazî. Ez ê di beşa zimannasiyê de bixwînim. Zimannasî, zimannasî beşa min e. Min jî zimannasî xwend. Zimannasî çi ye? Zimannasî li ser zimanan dixwîne, dixebite. Mesela dîroknasî heye. Dîroknasî, zimannasî, civaknasî. Beş navê departmanê ye, belkî matematîk, belkî fîzîk, belkî doxtorî, rojnamevanî û zimannasî. Beşa zimannasî ye. Ji ber ku ez ji zimanan gelekî hez dikim. Ez ê kurdî, îngilîzî, elmanî, fransî hîn bibim. Belkî, belkî, why not, belkî, like maybe, belkî, dibe ku, belkî ez zimanekî din jî hîn bibim. Dema ku ez zanîngehê biqedînim, xilas bikim, yanî li vir, li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê, Zanîngeh axlebe çar sal in. Piştî çar salan tu zanîngehê diqedînî, tu xilas dikî. Dema ku ez zanîngehê biqedînim, ez ê li karê mamostetiyê bigerim. Li mam li karê mamostetiyê bigerim. Yanî ez ê ji zanîngehan bipirsim, ez ez ê ji enstîtuyan bipirsim, gelo ji wan re mamoste lazim e, ew dixwazin bi min re bixebitin, ez ê li karê mamostetiyê bigerim. Ez ê bibim mamosteya zimanan, ez ê dersên zimanan bidim. Ez ê zarokan fêrî kurdî û zimanên din bikim. Havîna bê. Ne ev havîn lê havîna bê, berî ku ez dest bi zanîngehê bikim ez ê biçim bajarê Amedê. Ez ê biçim bajarê Amedê. Li wir ez ê malbata xwe bibînim. Li wir ez ê malbata xwe bibînim. Em ê bi hev re li gelek cihan bigerin. Em ê biçin Sûrê, em ê biçin sûkên kevn, em ê biçin nizanim ez ez Amedê baş nizanim ez ê em ê biçin Farqînê, Bismîlê etc. Tût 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 ez ê bi taybetî serdana Sûrê bikim. Birayê min jî yê bi min re were. Ez û birayê xwe em ê bi hev re biçin. Ew ê bi min re çend rojan bimîne. Li Amedê em ê xwarinên xweş bixwin. Li Amedê em ê xwarinên xweş bixwin. Piştî vê geştê, piştî vê gerê ez ê vegerim malê û ji bo zanîngehê xwe amade bikim. Ez ê gelek pirtûkan bikirim û gelek tiştên nû bixwînim. Diya min ê diya min ê alîkariya min bike ku ez tiştên xwe amade bikim. Tu ji bîr nekin. Ji bo future tense ji bo dema bê ez ê, tu yê, ew ê, em ê, hûn ê, ew ê bikim biçin bidin etc. Ok you need bi form bi subjunctive lazim e. Û li hin bajaran mirov dibêjin ez dê bixwim. Li gundê min li bajarê min em dibêjin ez ê lê li gelek bajarên din ez dê bixwim. Okey ev jî normal e çêdibe. Di pêşerojê de in, in the future di pêşerojê de ez ê xaniyekî piçûk ji xwe re bikirim. Ji xwe re ez ê xaniyekî piçûk ji xwe re ji bo xwe bikirim. Xaniyê min ê nêzî çem bê. Ev çem e, çem river. Xaniyê min ê nêzî çem bê. Ne dûr bê, nêzî çem bê. Ez ê li wir bi tenê bijîm. Ez ê li wir bi tenê bijîm. Bi tenê. Bê zarok, Bê malbat, bê mêr, bi tenê, tenê ez, ez. Ez ê bexçeyekî piçûk çêkim û gelek dar û kulîlkan biçînim. Biçînim wek I, I plant, I will plant. Ez ê biçînim, I will plant gelek dar û kulîlk. Belkî darên sêvan, darê hinaran, darê zeytûnan. Ez ê rojnameyekî jî biweşînim. Okey, weşandin. Ev ev lêker, ev verb gelekî xweş e. Weşandin is to publish. Okey? Ez ê rojnameyekî jî biweşînim. Ez ê rojnameyekî jî çêkim, biweşînim. Ev rojnameyê bi zimanê kurdî bê û ew ê behsa çand û dîroka kurdî bike. Ew ê behsa çand û dîroka kurdî bike. Yanî di vê rojnameyê de hûn ê çanda kurdî bibînin, dîroka kurdî bibînin. Ew ê behsa çand û dîroka kurdî bike. Ez ê nivîskarên ciwan jî teşwîq bikim. Yanî ez ê ji nivîskarên ciwan re bibêjim binivîse, tu çima nanivîsê, tu gelekî baş dinivîsê. Her roj ez ê li dora çem bimeşim. Min got ev çem e, the river, ez ê li dora çem bimeşim. Ez ê hefteyê bi kêmanî, bi kêmanî herî kêm, at least, bi kêmanî sê caran sporê bikim. Ez ê xwarinên tendurist bixwim û hewl bidim ku jiyaneke saxlem bijîm. Tendurist û saxlem eynî tişt in wek healthy. Okay, I will eat healthy foods and I will try to live a healthy life. Jiyaneke saxlem. Ez ne bawer im ku ez ê di demeke nêz de bizewicim. Ez ne bawer im, yani ez nafikirim. Ez nafikirim, ez ne bawer im ku ez ê di demeke nêz de bizewicim. Bizewicim is like get married. Where is my ring? Lê kî dizane? Who knows? Kî dizane? Belkî rojekê ez rastî kesekî baş werim. Rastî kesekî baş werim. I may come across to a good person. Hingê wê demê em ê bi hev re planên nû çêkin. Em ê bi hev re planên nû çêkin. Ev in planên min yên pêşerojê. Ez hêvî dikim ku hemûyê pêk werin, hemûyê çêbin, hemûyê rast bin. Lê her dem tiştên nû rû didin, her her dem tiştên nû çêdibin, her dem tiştên nû derdikevin. Û belkî planên min biguherin. Ji ber vê yekê, that's why, ji ber vê yekê divê mirov her dem ji bo guhertinan amade bê. Divê mirov her dem ji bo guhertinan amade bê. To be ready for the changes. Okay? Belkî piçekî zehmet bû lê heke hûn du sê caran guhdarî bikin ew ê baştir be. Li vir jî lîsteyeke verban heye, bûn, çûn, hatin, kirin, xwendin, guherîn, xwarin, dîtin, jîn, kirîn, nivîsîn, weşandin, fêrbûn, fêrkirin, meşîn, çêkirin, zewicîn, man, vegerîn, gerîn, ceribandin û çandin. Û li vir hin adjective hene, hêja, pir, bê, nû, din, xweş, taybetî, kêfxweş, piçûk, tenê, ciwan, tendurist, saxlem, nêz, baş, amade. So if you have any questions about the vocabulary you can check these words. Hûn dikarin vê lîsteyê, van lîsteyan kontrol bikin. Û ez bawer im ji bo vê vîdeoyê ev qas beş e, bes e. Gelek spas dikim. Heke pirsên we hebin hûn dikarin di beşa şîroveyan de binivîsin û ji bîr ne ji bîr nekin bişopînin, bibin abone, subscribe bikin û biecibînin, like bikin û heke hûn dixwazin hûn dikarin bi hevalên xwe re parve bikin, share with your friends. Û bi xatirê wê heta vîdeoyeke din.